Navê min Zehîde Mama ye, endama Komîteya Jineolojî ya Efrîn û Şehbayê me. Niha weke xebata navenda jineolojiyê zate niha ev navend berdewamiya navenda ku li Efrînê vebûye îro li Şehbayê bi navê Efrîn û Şehbayê hatiye vekirin. Nêrîna jin bê, bi rengê jin bê, bi xweşikbûna jin em karibin lê meyze bikin. Ji ber vê jî pirsgirêkên heyî di hundirî civakê de em çawa çareser bikin, pirsgirêkên ku bi giştî em jiyan dikin ne tenê yê jin, ji bo em baş li ser bixebitin em tenê jin bigirin dest jî wê demê em demek kêmaniya jiyan dikin. Ji ber vê jî em dibêjin gerek em Jin û mêr bi hev re bigirin dest. Çawa em jin perwerde dikin, jin ji bo dîroka xwe nas bike, divê çawa bike, rêgezên ku ew tê de jiyan bike çawa ne, divê zilam jî weke projeyek guhertina zilam jî ew jî di xaleke esas de be, çawa ew jin tê perwerdekirin zilam jî. Ji ber vê jî xebatek wisa li Şehbayê yan jî li Efrînê pêwîst bî ku em destpêkê de vebikin. Ji ber li Efrînê me dît di hundirî dibistana de yekemîn hat dayîn, pişt re navend jî vebû. Xebatek baş hat meşandin, danasîneke baş ji wê re hat dayîn. Ji bo vê jî pêwîst bû îro em berdewam bikin. Rewş hat guhertin. Rewş êdî di koçberiyê de ye, di şer de ye. Em dizanin jî di hundirî şer û koçberiyê de jî pirsgirêkên civakê gelek derdikevin holê. Ji pirsgirêkên derûnî ne, ji pirsgirêkên dîtir yên di nav civakê de ne, kevneşopî ne, kevneperestî ne. Em dikarin yanî pir rêz bikin, pir mijarên derdikevin, mijarên exlaqî ne, mijarên çawa însan di hundirî koçberiyê de xwe çawa birêxistin bike, êrîşî şerê taybetî ku li ser vê civakê de tê wê çawa li hember wê yekê bisekine. Pir girîng bî îro jineolojî gavek wisa bavêje ji nû ve xwe birêxistin bike. Zaten ev xebata niha berdewam e. Heya niha berdewam e jî û kar û xebatek bi vî rengî niha tê meşandin. Ji ber vê jî jineolojî pêwîstî pêwîstî wê pir derket holê. Me got îşte xalên ku me li ser nîqaş kirine li gorî wê em hewl didin bi govên xurt jî em van pirsgirêkên ku derdikevin zaten ne tenê navend vê kar û xebatê digire dest hemû jinên ku xebat dikin di milê perwerdeyê de di milê hemî aliyên jiyanê eynî demê de jinên di hundirê civakê de yê ku derneketiye yê ku xwe nas nekiriye yê ku pirsgirêka heya rojî me îro jiyan dike û bi Bi azadiya jin nebihîstî dibe ku ji ber vê jî gavek wisa pêwîst e. Divê jin giştî derkevin ji wê qaliba ku di hundirê malê de jiyan dikin, di pirsgirêk ku ew bi xwe di hundirê xwe de jiyan dikin, ji van re amade bin ku wan hembêz bikin û bi rengekî xwe tê de kûrtir bikin. Ev navend di nihiyeka 2021 de li Şehbayê vebû. Zaten amadekariyek pir xurt bi heyecan hatibî çêkirin. Ji bo ku em zêdetir balê bikişînin. Ji ber me got îşte pir kes hene heya niha belkî nas nekiribin jineolojî çi ye, armanc çi ye, çima navendek bi vî girîngiyê îro tê vekirin û ew qas ked li hember wê yekê didin. Rastî dema vekirina navendê pir kes bal kişandin. Xwestin zanibin ev navend wê çi bike, projeyek ku pêşkêş bike ji civakê re wê çi bibe. Ji bo xwe, ji bo her kesekî ku bi vê zanistê bibîstiye wê çi bibe. Rastî demî vekirinê wê de yanî kesî ku amade bûye, kesên ku bihîstine ku navendeke wisa wê vebibe pir bi meraq nêz bûn. Di pîrozbahî wê de jî, di yanî tevlîbûnî vekirinê navendê de jî heya niha em hîn hevalên me tên dixwazin bi me re nîqaş bikin ka wê çawa bikin. Em ê çi bikin derbarî kar û xebatî ku navend were meşandin? Ji ber me got tişte ne tenê navend bi kar û erkê xwe re dibe, lê ema kesê ku tê û dibîne ew jî dixwazin gavik xwe mihrê xwe bi xwe jî di hundirê vê navendê de diyar bikin. Em dibînin işte bi hezkirinek, bi meraqek, heyecanek heye derbarî vekirinê vê navendê û wê plansaziyên dem demê pêş de wê çi bibe pir yanî meraq dikin ku wê bi çi awayî ew jî nêz bibin yan jî ew jî tevlî bibin û kar û xebatek baş were meşandin. Kar û xebatî me weke navend zaten ev çend heyv vebûye. Destpêkê me xwest em derbarê danasîna jineolojî em dest pê bikin. Yanî rast e berê hatibî vekirin navend û belkî di dibistana jî dihat dayîn. Lê ema belkî nebesîk ji wê re me dît. Ji ber vê jî di hemû saziyên me de, di zaten me di navçe û kampan de me dest pê kir. Me perwerdeya danasîna jineolojî da. Rastî dema me ev perwerde dida pir bi hezkirin yanî di hundirî wan perwerdeyane de nîqaşên ku me didît, pêşniyarên wan ji bo perwerdeyê, mijarên ku ew dixwestin bibin rojev di hundirî perwerdeya ku dihatin meşandin pir xweş bîn. Yanî piştî mesela me ders diqedand digotin gerek mijara mînak mijara femînîzm hûn bikin ders hûn ji me re pêşkêş bikin. Mijara zayendperestiya civakî zêdetir were kûrkirin, zêdetir em li ser perwerde bibin û mijarên dîtir yanî mijarê etîk û estetîk e, mijara aborî ye, polîtîk e. Êdî mecalên ku jineolojî xwe tê de birêxistin dike dixwestin bikin rojev ji bo xwe zêdetir nas bikin. Ev tişt jî rastî ji bo me jî yanî Me digot em ê çi bikin yanî em ê bi çi awayî bi çi rengî van xwalinan zêdetir em xwe bigihînin hemî kesan yan jî hemî aliyên têkildar. Ji ber vê jî me dest bi perwerdeya kir. Yê Efrîn jî û yê Şehbayê jî yanî perwerdeya ku bi erebî tê dayîn jî me dest pê kiriye û perwerdeya bi kurdî jî dihat dayîn. Ji ber vê jî ev xebatek bi vî rengî me hat meşandin. Xebata me yên duyemîn me dest pê kir komxebata jin û siyaset bû. Ew jî di mijara siyasetê de wê jin çawa zêdetir kûr kûrtir bike. Wê jin di alî siyasî de wê rewşî wê çi ye? Çima jin di alî siyasetê de lewaztî em tê de dibînin? Çima nirxandinek kûr di rewşê siyasî de yan jî di milî siyasî de em hinek lewaztiyê dikişînin, em astengiya dikişînin? Rastî pêwîst bî ku em komxebatek ava bikin yan jî dest pê bikin. Zaten me dest pê kiriye. Û ev me gotibî êdî plansazî wê demdirêj e yanî ne tenê rojekê yan jî du roj in na demdirêj e derbarî wê de. Em dixwazin encamekî ji wê komxebatê derbixînin, em belav bikin, em nêrînê hevala kesî ku tê de amade dibe, nîqaş dike, nêrîn dide gelemperîbûyînekê ji wê kar û xebatê re derkeve, em bi berhem yanî encama ku derkeve Bila sûd jê were wergirtin. Me xwest em vê yekê bikin. Yê din jî nûnerên me di hemî saziyan de. Yanî ev gavekî belkî me got gerek ê herî pêşîn bê. Em çawa xwe bigihînin hemî saziyan, meclîsan, di hundirî komînan de. Ji ber em çiqas darin perwerde didin, dibê gerek em destpêkê ji komîna de dest pê bikin. Ji ber Di wir de jin di hin aliyan de pirsgirêkên wê derdikevin, zilam nêzîkatiyên şaşî derdikevin holê. Gerek em destpêkê di wir de ava bikin. Ji ber wê jî em wek endamên navendê belkî em nikaribin zêdetir xwe bigihînin hemû kesan. Bi rêyî nûner Yên ku di hemê saziyê de em ava bikin, em ê xwe bigihînin her derekî. Zaten ew jî di plansazî me de ye, di xebatî me de ye. Ha berê em navendê vebikin, belkî pir civîn ji me re dihatin lidarxistin ji alî hevalên ku derbasî vir dibûn ên jineolojî bi taybet yên akademî jineolojî dixwestin nêrînî me binêrin çi ye, em sekin, em ê bi kijan rêbazê em ê Jineolojî ava bikin. Zata hinek derengmayîn çêbî heya ku ev navend vebî. Her tim me digot gerek em projeyekê ava bikin ji bo ku em jineolojî zêdetir bikin rojevî civakê, bikin rojevî xwe wek kesayet zêdetir di avakirinî kesayet de di me got işte di milî derûnî de, di milî fikrî de, di her alîkî jiyankirinê de pêwistîk me hebî. Ji ber wê jî. Xebata yê herî sereke yê bibe mijara plansaziyeke demdirêj ew xebata lêkolînê ye. Yanî dema em dibêjin navenda lêkolînê demekî em li ser Yên zemînek me heye em li gorî wê lêkolîn bikin. Yanî di sosyolojî olî sosyolojî de yên yê civakê de bi taybet yê civaka Efrînê, civaka Şehbayê zêdetir lêkolînên me derbarî vê yekê de heye. Ji ber em dibînin heta niha jinên Şehbayê di olîkî de hîn Hîn yanî xwestekên wan heye ku ji tiştên ku jiyan dikin xwe rizgar bikin. Di vê milî de derdikeve holê. Gerek em di alî sosyolojîk de em zêdetir li ser van mijarnan nîqaş bikin. Em kûrahî civakê nas bikin çi ye. Di eynî demê de êdî em derdikevin ji bo zarok xebata me wê derkeve holê. Mînak ji bo xebata Ciwanan nizam yanî em hewl didin tiştin ava bikin zêdetir wek kampa jineolojî em vekin li Şehbayê zêdetir perwerdekirinê wan ciwanan em zêdetir vekin zêdetir di milî yanî karê kesên ku xebat dimeşînin van kesna zêdetir di kûrantî vê karê de Komxebat wê bi navên cuda derkevin. Me ê yekê jin û siyaset dest pê kir. Dibe ku em mijarên pir berfireh em vekin û em bikin plansazî xwe yê demdirêj. Perwerdeyên me yê girtî ê vebibin, em ê dest pê bikin. Perwerdeyên me yê vekirî her tim berdewam in. Di heman demê de wek perwerdeyê me yên kesayetî jî em li navendê em dibînin. Li ser xwendina pirtûkê, li ser zoomê em dibin, li ser mijarên cûrbecûr em bi xwe hem didin û hem jî dibin ji bo xwe, ji bo em jî di van xalina de zêdetir em li ser xwe bixebitin. Yanî wek plansaziyekî demdirêj bi vî şeklî ye, lê êdî navarok wê were guhertin. Îşte mijarên perwerdeyên vekirî yên girtî ye, derbarê jin, zarok, zilam, Mînak perwerdeyê xweser yê zilam em difikirin demê pêş de were vekirin. Mijarên işte jin, mijarên malbet em vana van mijarina zêdetir vekin û em li gorî wê jî kar xebatê xwe bimeşînin. Hêdî hêdî em yanî me dest pê kiriye û êdî ev weke xaleke zincîrê hêdî hêdî em ber xwe dikişînin û her karkî zêdetir em Hewl didin bi govên bi govên giran jî yan jî govên serkeftî jî em dest pê bikin yan jî vê re tevger bikin. Ji bo wê jî xebatek me bi vî şeklî ye, xebata lêkolînê ye, xebata perwerdeyê ye. Bi vî awayî em me dest pê kirî û em berdewam dikin. Niha derbarî xebata jineolojiyê rastî belkî em dibêjin Piranî wê mijarî perwerdeyê û xweperwerdekirinê ye. Ev xaleke pir girîng e. Yanî çiqas em îro di mijarî perwerdekirinê perwerdekirinê de xurt bibin. Yanî em dizanin em di rewşeke koçberiyê de ne. Di milekî de topbaran e, di milekî de şerê taybet e, şerekî derûnî piranî tê meşandin. Civak, gel Jin, mêr bi çi rengî em karibin tevger bikin, bi çi rengî em karin li hember van van kiryarên di esasê xwe de çawa tev tev bigerin, em çi bikin li hember vê yekê? Ev girîng e niha ji bo me demê niha ê nika em tê de. Ji ber êrîşên ku tên kirin ne êrîşên yanî pir hêsan in jî. Em dikarin bibêjin êrîşên giran in. Yanî çawa îro civakek xwe bi rêxistin dike di milê fikrî de, di milê naskirinê xwe de, ev civak her tim rastî êrîşan tê. Divê divê ev civak rê û rêbazek ji xwe re bibîne çawa li hember van tiştna bisekine. Ew jî em her tim dibêjin ji te bi berxwedaniyê. Li em li kêlek berxwedaniyê çiqasa tu bawerkirin li cem civakê di vê mijarina de hebe. Rastî ev mijareke pir girîng e ku em îro li ser nîqaş bikin, li ser xebat bikin. Em zêdetir zanista jineolojî yan jî zanista jin û jiyanê em bikin rojev. Yanî me hewl dayî ji te em her kar û xebatek em bi nêrînê jin em dibêjin gerek em bidin. Lê ema nêrînek çawa, jinek çawa, jinên ku bi vê nêrînê didin jinên çawa bin? Kesayetek çawa ava dikin? Ev mijareke pir girîng e dema ku îro di. Xwe û dîrokê xwe nas bike û çawa li hember vê yekê bisekine wê wê demê dikare çareser bike. Ji ber pirî girîng e em mijarekî yanî mijara ku yan jî rojeva ku niha em tê de jiyan dikin hesasbînek pir heye. Êdî çawa em xwe ji van tiştna rizgar bikin û çawa jineolojî bibe bersivek ji van tiştên heyî yên ku li derdor diqewimin.